Silav hevalno, werin vêga ve jî em herka elektrîkê li ser herka elektrîkê biaxivin, pênaza herka elektrîkê çawa dibe, pîvana herikîna bara elektrîkê ya di nav guhêr barekê de. Pênaza herka elektrîkê bi vîya wayî dibe, dema ku wisa pergalekê bifikirin, li vê derê batarya heye, pîl heye, di aliyê din de jî li vê derê lambek heye. Dema ku ev vê dikeve, dema ku hemî dikeve, pîl dikeve, lamba tê heye û qablok heye, ev vê dikeve. Herka elektrîkê ji aliyê zêdek an jî pozîtîv derdikeve, diçe aliyê negatîv. Wek hûn dibînin, herka elektrîkê bi vîya wê diçe, hema herka elektronê jî ji negatîvê derdikeve tere pozîtîvê. Ji ber vê yekê jî herka elektrîkê ber vî pozîtîvê diçe, a elektronê, herka elektrîkê jî ber vî negatîvê diçe. Yani heka hûn dixwazin kîjanê aliyê da herka elektrîkê diçe, herka elektrîkê ji aliyê pozîtîv derdikeve, di aliyê negatîv. û bi vîya wayî li vê derê ceyran vê dikeve. Ji bona çi ceyran vê dikeve, hîna min jê re de biaxivin. Di vê derê de me qala formil nekiriye, di vir de me formil danîye. Voltaj heye. Voltaj min îngilîzî jî nivîsandiye ji ber ku bira hûn fehm bikin çima va herfan tê. Voltaj potansiyela ferqa ku dibe sedema herka ceyranê. Çima potansiyela ferqa çito dibe sedema ceyranê? Ji ber ku potansiyela vira û a vira cuda ne û vay jî dibe sedema ceyranê. Ji ber ku potansiyel ferqlî ye, ew diçin. Potansiyel cuda ye, yek kêm e yek zêde ye, ev ceyran diçe vêlê. Ceyran di vir de doş dibe. Elektron diçe vêlê û ceyran çêdibe. Herka elektrîkê çêdibe. Voltaj vaya ye. Zatî em ji pîl re dibên voltaj. Resistance di vê derê de jî re hatiye, re. Ev jî di hundirê vê ampulê de ye. Tiştekî wisa ye, em ji vê re dibêjin bergir. Çima jê re dibê bergir? Ji ber ku vaya dixwaze ber herka elektrîkê bikire. Dixwaze jê re gelekî dijwar bike, yanî derbasbûna wê gelekî dijwar bike. Dema ku dijwar dike jî, qablekî wisa ne dijwar e. Hema qablekî wisa were digerîne gelekî dijwar e. Îzatî wexta herka elektrîkê di vir re diçe jî gelekî dijwar e, di vê derê de çi çêdibe? Ev vê dikeve. Bi vîya wayî bergir yanî xêra bergirê ceyran heye îro. Herka ceyranê weke ohm bi vîya wayî tê nîşandayîn, tê hesabkirin. Qanûna Ohmê de çi? Têkiliya di navbera voltaj her ku bergirê de aşkere dike. Çawa dike? Divê voltaj resistance yanî bergir cara herka elektrîkê ye. Herka elektrîkê jî veke ê em nîşan didin. Divê dema ku hûn viya û viya li hev bixin, caran bikin, yanî bergir û herka elektrîkê hûn duyê caran bikin, divê hûn ê voltaj bibînin. Yani voltajê vî pîlê çiqa ye, divê hûn ê bibînin. Yekeya herka ceyranê. Yek amper 1000 miliamper e. Amper û miliamper hene û navbera van de jî weke amper, miliamper ê ku gelek pir caran tê bikaranîn vanan e. û amper jî, yek amper jî 1000 miliamper e. Bi vîya wayî em hesayê wî dikin. A vîya wayî ev jî herka elektrîkê û herka elektrîkê jî bi vîya wayî û ev vîdyoya jî ew qaskandayî hew ez bawayekî lez û beser re derbas dibim. Hîna di pêş de heke hûn jî vîdyoyên me hez bikin, heke hewcedarî hebe hîna em ê gelekî heza bikin. Hema di ku re derbas dibe? Heke hûn piştgirî bidin, parve bikin, beşdarî qenala me bibin, hemî wê hîna jî pêş de biçe. Pêş de neçû jî ev bes e. Roj lîngo. Beşdarî qenala me bibin û vîdyoyên me hevalên xwe re parve bikin. Vêga vê xatirê we em ê dîsa di vîdyoyek din de biaxivin.